Qamişlo û zimanê wê bi cî hatiba û em li miletê xwe û helwestê xwe vegeriyana hêviya Xwedê. Belê Ferhad, em giş bê hêvî ne, pir di demek pir kurt de Ferhad li me vegere. Ferhadê Eçmo yê ku beşek ji wijdanê me û ji rihê me û ji zimanê me û ji xeyala me û ji êşa me û ji reşgirêdana dayikên me. Wek çawa me ji Ferhad hez dikir, her wisa hezkirina me a niha dubare dibe û sêbare dibe. Bi hêviya ku dîsa em li vir li pêşiya Ferhad bin û em dîsa Ferhad hembêz bikin û Ferhad jî li me veger. Abdullah, Bav birayê min. Ferhad Mebrêdî jî gelek got, tu yek ji wan kesê ku li zimanê kurdî derket û tîn jî lê derdikeve di dema ku ziman xelkê newêrîbû nêzîk wê. Şorişgeriya te di wê helbestê de bû, ew helbesta ku te xweşik nivîsandî ji vî miletê xwe re û em te serbilind in tim wek hevalê te, wek dostê te, wek Rojavayê Kurdistan tu ê vî miletî bişîyê û tê bimînî mezin û bilind û min hêviya te ne. Û tu xurt û qewet û bi gişt hêviya te ne. Mezinaya mezin ji miletê. Wek niha çilo em hatin yanî bi te re hatin inşallah demek nêzîk jî tê vegerin nav me û bûy kenê xwe wan helbestê xwe ê ku wilo wilo çawa hestê me bilind dikir dîsa jî tê veger û dîsa jî em ê bên pêşiya te û tê bê nav birayê xwe û hevalê xwe û nav merivê xwe û ew giş birayê te ne. Walla ew giş bira ne. Lê ême sînga me ji derve kiriye. Sîng kêfa xwe ye ha. Mîrê min, tê vegerê mîrnîşaniya xwe. İnşallah. Tê vegerê Qamişlo. İnşallah. Û tê helbesta xwe binivîsî. İnşallah zê vegerim. Em ê giş bên vê dê dîsa pêşwaziya te bikin.